Ji bernameya Dengê Bajêr silav li we bin temaşevanên hêja weke ku hûn dizanin ev bernameya me her 15 rojan carekê roja yekşemê demjimêr 8ê bi şev li ser ekranên Rojava TV bi weşaneke rasterast û zindî tê weşandin temaşevanên hêja ev bernameyeke nû ye ev programa Dengê Bajêr bi hevkariyeke rasterast ya di navbera Şaredariya Gel ya bajarê Qamişloyê de û di navbera televîzyona me Rojava TV de tê cîbicîkirinê temaşevanên hêja em di vê yan jî em di bernameya Dengê Bajêr de her 15 rojan careke li ser kêşeyekê radiwestin û em bi hevdû re pêkve li rê û rêbazên çareserkirina wê kêşeyê digerin. Wê çawa ew kêşe were çareserkirin, rê û rêbazên wê yên guncav çi ne? Ango ji wê zincireyê kîjan xelekê me em bi hevdû re him welatiyên bajarê Qamişloyê him jî yani em bibêjin şandeya şaredariya gel ya bajêr em bi hevdû re li rê û rêbazên çareserkirina wan pirsgirêkan digerin temaşevanên hêja di xeleka seyem ya bernameya Dengê Bajêr de weke berdewamiya xeleka me ya derbasbûye em ê ji we re behsa sîstema yani em ê ji we re behsa sîstema sazkirinê û behsa sîstema lêkirinê ya li bajarê Qamişloyê bikin çi astengî derdikevine pêş weke ku hûn dizanin di vî alî de gelek rexneyên welatiyên bajêr jî hene û di heman demê de şaredariya gel ji bo çareserkirina vê kêşeyê li rê û rêbazên çawa digere wê çawa çareser bike em ê li ser van pirsan bi şêweyekî giştî diyalogeke berfireh pêk bînin li vê derê hejmarek ji nûnerên ku ji komînên bajêr hatine hûn tev bi xêr hatin em gelekî spas dikin ser sera ser çavan re hatine gelek spas ku we dema xweş bû me veqetand li vî alî jî mêvanên me ji şandeya şaredariya gel ya bajarê Qamişloyê ne hûn gelekî bi xêr hatin em we jî spas dikin hema em ji gel cîgirê hevserokatiya şaredariya gel ya bajarê Qamişloyê birêz Mesûd Yûsif dest pê bikin bila destpêkê ji me re wisa bi şeklekî kurt behsa sîstema avakirinê ya li bajêr bike. We weke şaredarî çi sîstem daye pêşiya xwe û hûn niha çi projeyan cîbicî dikin wisa bi şeklekî giştî em li ser kar û xebatên we yên vê çarçoveyê de rawestin. Silav û rêz ji bo hevala timama. Spasiya komîna dikin, haziriya wan nake, spasiya qenata Rojava dikin û çi kesê goguhdar dike. Niha rastî şaredariya bajarê Qamişlo 2025 sîstema nû de gon meclisê xwe ava kir, di nav kar û xebat û warê pratîkê de di vî milî de gelek zehmetî dîtin. Yek got avakirina sîstema bajarê Qamişlo ya gotê naskirin em dê nîzama dabit li bîna ya avakirinê gelekî moderneke kevn e. Di milê ekolojîk de bajar têk diçe, di milê trafîkê de, di milê civakê de û heta di milê siyasî de. Niha şaredarî weke mekteba tenfîzî û meclisê xwe gelekî û îdara şaredariyê gelekî ev nîqaş kir û ev nîqaşî kesê endizyar beşê me yî fennî neqaba endizyara yanî hemê etrafê go eleqedar re ev nîqaş kir. Di encam de di civînê gel de ê go ji wî projeyê 2026 weke sîstema avakirinê hedef girt. Yek çawa 2026 bajar û neqşa bajar berfereh bibe ji ber ku jimara insana xeniqandina trafîkê di milê ekolojî de di milê heta fikr û çanda me de ev bajar bi vî rengî weke kutlê batonî vê sîstemê nabe. Ser vî esasî em gavê xwe tavêjin û civînên ku çêbûn di wir de pêşniyar weke proje ji bî 2026 şaredarî gava xwe bavêjî. Belê, gelekî spas bêguman piştre em ê bi şêweyekî berfireh bêne li ser wan proje û plansaziyên ku we dane pêşê xwe em ê bêguman bi şêweyekî berfireh li ser wê yekê jî nîqaşê pêk bînin. Lê em berê xwe bidin gel welatiyên bajarê Qamişloyê bi xwe em li wan guhdar bikin. Ka ew di derbarê vê pirsê de çi difikirin, çi giliyên wan hene, çi gazindên wan hene û di heman demê de çi pirsên we yên rasterast ji şandeya şaredariya gel hene, kerem bikin em maf bidin we hema em ji gel te de dest pê bikin. Kerem bike destpêkê xwe bidin naskirin û hûn ji kîjan komînê hatine û hûn ê çi bibêjin, çi pirsên we hene, çi daxwazên we hene, çi rexneyên we hene kerem bikin. Em bi xêrhatina hevala giştî dikin û bi taybet jî belediya me û we jî qenata me. Bi serî de ev binatê Gulcemel taxa Cûdî çê dibin. Ji xwe belkî beledî zanê gelek ji wan eşwayî çê dibin. Yani em dixwazin ku ser wa bêne sekinandin wilo bi tenzîm bêne çêkirin. Niha taxa Cûdî belkî darek jî tê de nîne. Sebeba wê çi ye? Deng nayê. Dengê te baş te, kerem bike, berdewam bike. Ew ruxsetê bîna jî nadine taxa Cûdî, gelek gaznî jî hene ji bo ruxsetê bîna. Ruxseta nadin. Nadin. Yanî gelek gazna dikin vê ruxsetê ruxseta nadin. Qismek ji qenaza taxa Cûdî ne di muxetet de ye. Ne di muxetetê belediye de hê di dewletê de muxetetê Xirbet Emo de bû. Em çûne Xirbet Emo digot tabiê belediya Qamişlo ye. Em dihatine Qamişlo digot tabiê Xirbet Emo ye. Yanî em tevî hevdû bûn. Heta niha jî belkî hê çareser nebûa. Em dixwazin ew jî çareser bibe û binayetê got çê bi niha hinek şarana de çê bûne li cem me taxa Cûdî şar nemaya belkî 3 mitro nemaya got siyarek bisekinê ya dî nema karî derbas bê. Rê teng in yanî rê teng kirine. Binayetê teng kiriye. Niha mewcûdin şarê me de binayetê ava kiriye rê teng kiriye. Siyarek bisekinê ya dî nikarî dibere herê. Û komînê gilî jî kiriye û belkî çend cara çûne cem wîna jî gotiye wela min ava kiriye çû ez nema karim. Yanî bi wê sîstemê ava kirine şara teng kirine. Em dixwazin ser wa bê sekinandin. Bûye wek kitleyên wisa bûne wek kitleyên yani yê betûnî belkî ne di mijara me de bê em ji belediya xwe dixwazin misteşfek cem ava kirine çima sekiniye. Ew misteşfe çima sekiniye. Ev jî pirseke êdî mirov dikare vê pirsê jî li gel desteya tenduristiyê gotûbêj bike. Bêguman eger carekê piştre derfet çêbû em dikarin wê jî taybet nîqaş bikin lê taybet li ser van gilî û gazindên rasterast yên welatiyê ji taxa Cûdî hûn ê çi bibêjin? Aliyê şaredariya gel ya Qamişlê nizam hûn ê kî bersiv bidin? Hema em maf bidin we taybetî jî behsa dayîna Ruxsetan jî hate kirin hema ez dibêjim mamoste Mihemed Şerîf Mihemed ji ber ku ew jî li ser vî alî disekine yan destpêkê behsa dayîna ruxsetan kir hûn ê çi bibêjin çima ruxset ji bo hinek kesan nayêne pêşkêşkirin sedema wê yekê çi ye? Silav û rêz ji we re. Mesela taxa Cûdî muxetetê wê nîne. Hîn tabiî zîraa ye. Em benda ku muxetetekî jêr çêkin Û em ana ruxseta em ser şara em didin. Piştî ku muwafeqa zîraa ji me tê, em şara nîzamî bidine wan. Yanî ê ku tê cema direxisênê em şarê dikine ya 10 mitro ya 12 mitro. Bes ana heta niha muxetetê wê nîne. Em benda muxetetekî ne ku em jêr çê bikin. Em ê wek gotî şînayiye tê de bihêlin, medresa tê de bihêlin. Em wilo nahêlin yanî. Em wela ew kutla eşwaî bimîne wilo em nahêlin. Em benda muxetetekî ne û em jê re çê bikin. Kengî wê bê çêkirin ew muxetetê ku Em benda lijna me îqlîmî û bes bêjê me dist pê bikin, em ê dist pê bikin û em ê wek gotî textîtekî jê re çê bikin ew. Lê heta niha ji derveyî muxeteta tu muxetetê tenzîmî jêr tune ye. Lê heger em ruxseta wextê em didin, em nîzamî didin, em wa vedigerênin. 10 mitro bin, 12 mitro bin, 16 mitro em wa vedigerênin. Belê belê. Behsa yek ji da yan ji yek ji giliyên herî sereke digotin cade şare gelekî teng in. Gelo sedema wê yekê çi ye? Nizam eger şandeya me ya şaredariyê kî bixwazibe bersiva wê bide. Sedemên wê yekê çi ne? Çima şert û merc li ber çavan nayêne girtin? Çima yanî wisa em bibêjin sîstema avedankirina bajêr bi şeklekî rêk û pêk nayête cîbicîkirin? Niha bi taybet taxa Cûdî rastî biryarên serê hebûn biryarine cair di dema dewleta Be'es de. Her kes zanê sîfat serê danîbûn û ev tewediat hê şeredarî nebû, hê qayimqam bû dihate naskirin ev mal hene. Ji bî di milê aborî de, di milê avakirinê de koçberî çêbê yanî em va mesela timam e zanîn. Niha şeredariyê Di hemê gavê gotavê jê yek jê beşek ji taxa Cûdî go ew sîfet serê. Weke biryar me meclisê beledî biryara xwe stand ew sîfet serê re kir piştî ku xwendina fenî û endizyar e. Ev yek. Ya dua ev civînê ku çêdibin weke me dayê xuyakirin ji bî projeyê 2026 bi neqaba muhendisîne re hatiye rûnandin, feniyê me ya di nav de ne, beşê me yê textî di nav de ne, weke komîtekê bedîlê li cina iqlîmî ku karibê vê neqşê ji bûyî weke mînak taxa Cûdî anî û çiqasî neqşa wê nake berfera bibê û bikeve warê neqşa bajêr de yanî ji hala zîraî bibê neqşa bikeve neqşa bajêr de em dê muxetetê tenzîmî. Ev jî xwendin jê re divê, zehmetî li pîşiya me hene, kadrê beşerî jê re divê, mîzanîk jê re divê. Weke me dayî xuyakirin pêşniyarê me yê 2026 ê sereke weke hedef ev in. Em dîsa bêne gel we, kesek dîsa eger bixwazibe tiştekî bibêje, daxwazên we hebin, giliyên we hebin, rexneyên we hebin, hema em ê mafê axaftinê bidin we. Baş e, diyar e kes nîne yan jî belkî wisa piçekî dixwazin fikireyên xwe, axaftinên xwe komî ser hevdû bikin çunke mijar berfireh lê ez ê dîsa vê pirsê ji we bipirsim hema bi şêweyekî rasterast behsa kêmbûna daran kirin, têkdana jîngehê kirin. Sedema wê yekê çi ye gelo? Em vê pirsê ji şandeya şaredariya gel dipirsin. Sedem çi ye? Çima şert û mercên baştirkirina jîngehê li ber çavan nayêne derbaskirin? Çima ewqasî jîngeh têk diçe? Bi rastî jî niha eger em li hemû taxên bajarê Qamişloyê bigerin, rêjeya keskatiyê gelekî kêm e. Sedema wê yekê çi ye? Kî di ber têkdana rewşa jîngehê de berpirsa sereke ye? Hema ji hevalên me yên şaredariyê mamoste Nehla Kerem bike berpirsa beşê ruxsetane ya şaredariya gel ya bajarê Qamişlê mamoste Nehla Mûsa Kerem. Spas ji te re. Destpêkê me qala nizama dabit li bîna kir. Muxalef pirsa hevalê me li vê dekî jî mesela tengbûna kolanan. Sedemek reîsî jê re inu avakirina ne cê xwe de yanî. Yani iltîzam nakin. Erê tamam. Mesela ana dibêje ji dibêje şare mesela 12 ye. Erdê te gerek tu vegere paş mesela 3 metra venagere. Ve şarayê derêke. Tamam. û mesela kêmbûna şînatiyê ew jî iltîzam mesela dibêjin gerek nîzamek heye serê 130 gerek tu vala bihêle. Wek hewş em jê re dibêjin. Kesek pê papa navî yanî. Û ne hewşa dihêlin û ne dara deynin her tişt hemî dixwazin bi bîton dixwazin şiqê wan mezintir bibin. Şiqe taybet ê miteahid muqawil yanî ji wexta zêde lê dike şiqe bêtir dibe mezintir dibe fe ê dikere bêtir dibin fe evaya hemî dihêlin pê vî wilo jî heta cê go hedî qenin bexçenin yanî ser ser wê hatiye lêkirin. Yani heta hedîqe jî cê wê nabûnin mal û avahî. Ana mesela taxa Cûdî eno êvê teweduatên ha bûne bîton. Ez bêjim tê heta têkeve muxeteyê tenzîmî de bînayetê sêqat û çarqat ez bêjim zehmet e tu wana kar rake. Kêmaniyekî tu wa rake jî divê tu wa tawîd bike. Mesela istimlakê dibe yanî gerek tê wa biewdîn ev qas kutla bîton taban ew na heq li ser wa ye ew lê dikin şara de. Bes me eno ew dervî muxetet e û bi hîn es bil esas şare wana nehatî tesbît kirin ser muxetet. Fe ev ya mesela tawîdê û istimlakê jî ev jî pirsgirêk. Şopandin nîne meselen yani ew ji aliyê we ve komîteyên we yên şopandinê demê em bibêjin ku ruxset têne pêşkêşkirin mane gerek e piştî wê bi şeklekî sîstematîk şopandin hebe, komîteyeke we ya şopandinê hebe. Ewa berî di heftiya me ev ev mijara me bû mesela muxalefata. Ev ji wexta ruxsetê dayîn bi rastî endamên ê mekteba muxalefat kêm in. Ve lêkirina a lêkirinê ê ku bi ruxset pir in. Pêvî wilo jî lêkirinê ê bê ruxset ê ku bi me eno endam hin dikin ve xelk jî istiglala vê nuqtê dikin lê dikin heta bê ruxse. Bê ruxset jî têne lêkirin. Fe kesê ku heyîn endamên heyî têrê nake. Fetmî muxalefat e. Mişkîla me esasî li Qamişlo muxalefat e. Miletê me yanî sebra wî nayê, sebra wî nayê. Şaredariya gel tu dibêjî yanî hejmara wan kêm e besa te? Kêm e û miletê me jî iltîzamê bi nizam ne nizama dabta dike iltîzamê bi şer'a nake gelek cara. Feçawe nizama dabta. Ev mişkilak herî mezin e cem me. Em ruxsa didin bi şeklekî. Ewana jî muxetetê xwe tînin bi şeklekî dema lê dikin bi şeklekî dî lê dikin yanî. Ev jî mişkilakî xem nake yanî bes yek di do sê deh bes dibê bi sedan û bi hezaran ciya hemû muxalefat bin di şêweyê lêkirina wê nav ji rixsê re ev jî mişkile ne hew ji cem şaredariyê. Rast ekî taybet kêmasiyê me henin. Bes miletê me jî texsîr nake di kêmasiyê xwe de yanî. Ew jî yanî muxalefat dikin û texsîr nakin. Ez ê ji mamoste Mesûd jî hema vê siwalê ji we bipirsim. Çima şopandin kêm e? Sedema wê yekê çi ye? Weke ku mamoste Nehla jî behs kirî hejmara xebatkaran kêm e. Sedema wê yekê çi ye? Çima jimar kêm e? Çima hûn li ser wê yekê naxebitin ku hûn hejmara wan zêdetir bikin? Niha tu bixwazî werê Vê pirsgirêkê çareser bikê divê tu dema ku şaredarî di bajarê Qamişlo de hatiye avakirin tu li wê vegerê. Em timam zanin kesê ku di Qamişlo de jiyan kirî yanî jimarê çandiniyê yan em bê hedaiq, baxça, gelekî kêm bûn û nedihiştin di bajarê Qamişlo de. Belkî di milê siyasî de bê belkî di warekî dî de bê. Dema rejîma Behsê tu Dema rejîma Behsa ez dikim. Çi kesê ku di vê Qamişlo de jiyan kirê zanê ku baxçe di bajarê Qamişlo de nedihiştin. Ev rastîka bajarê Qamişlo bû. Xutê şeredarî hate avakirin gelekî dixwestin şînatî wa. Pişî ku seyîsandin ev bajarê Qamişlo bi vî rengî bû kutleka bîtonî ti wata wê nake nedihiştin. Dane xuyakirin û çanda vî gelî vî rengî ye. Tersê wê nake, çanda vî gelî ne vî rengî ye, çanda vî gelî ku niha şeredariya gel û komîn tev de têne miqabilî hev, tev de proja çêdikin, tev de civînê xwe de dixwazin ku wê pirsgirêka 50 salî çareser bikin. Ev rastîk e. Yek, sîstema me sîstema komîn û mecalisa ye. Em weke şeredarî em xwe dibînin komîna mezin. Hemî ev muxalefatê ku çêdibin û bê destûr gereke komîn xwe bibîne erkekî xwe yî sereke ku li pêşiya vê meseleyê bisekine ji ber ku taxa wî de ye, di şari'a wî de ye, di bexçê wî de ye. Êdî dora şeredariyê tê ku hevdû timamkirin. Hevdû timamkirin hal û diriyan va civînên gel de Di nav civînê ku bi komîna re çêdibin, heta ji heqê komînê ya hevsereka komînê yan komîtê xedemî werin destûrê bixwazin civînan meclisê belî de beledî de vê meselê bidine xuyakirin. Em vî rengî sîstema me êrûnandin. Derî wê nake sîstem nayêrûnandin. Ez dixwazim vê bidime xuyakirin. Yanî tu dibêjî yek ji wan yanî xalên zeîf û yek jî Ji wan em bibêjin ji aliyê komînan tê xwestin. Ew jî tam li gorî tê xwestin erka xwe ranabin. Sîstema me vî rengî ye. Sîstema me komîn û mecalis e. Hevdû temam dikin. Hevdû temamkirin. Kêmasî şaredariyê jî heye, kêmasî ji meclisê komînê jî heye, ji meclisê taxê jî heye. Nûnerên me yên komînan dema ku hûn dibînin kesek yanî muxalefeyan çêdike, çima hûn naçin gilî nakin? Kesek ji we nizanim eger tu rewşeke wisa hema yadê kerem bike mayk bidin yadê ji ber ku di wî alî de jî taybet Heval em xêr hatina we dikin. Ser çavan hûn jî gelek xêr hatin. Em kêfxweş in ku em hal û em û hevalê xwe yê belediyê lev dirûnin em kul û gazinê xwe dibêjin. Heval heval dibê komîn. Komîn çi bê digihê wa. Anî çi Tiştêkê mayî di aliyê komînan de ne komîn dikin wa. Yanî hûn ji wan re dibêjin mesela egerê rewşeke wisa çêbibe. Heval em ji wan re dibêjin û em çine devê belediya û em çine devê saziya û em diçin em dawê dikin weke yekî bêjê bê weke niha em tiştexilin yek bê heval îro siba û xwe kar dikin diçin ji aliyê hemû tiştî ve heval. Ne ku em naçin û ne ku em hevdû nabînin. Ji bo dara heve. Îsal buxçekek hebû cem min e buxçekê min e. Li kîjan taxeyê tu? Tara Cûdî. Tara Cûdî. Buxçekî me ya erdê me bû dewletê xira kir. Me kiribûne xanî jî dewletê tiriyê kisanî dabin xira kir got ê skiya. Got ê skiya xira kirin. Me kire weke hewşekî, weke buxçekî. Me sê çar dar tê de çandin. Yeka hejîra yeka hinara wilo fêkî bû. Belê belê. Îsal ji bo avê hişk bû. Av nebû hişk bû. Ji bo avê hişk bû. Raşta wan min rakir. Av tune bû ji ber avê. Ji ber avê hişk bûn min avêtin. Heval weka lêkirina bînayata. Ez ê bêjim mala min sê kurre min hene. Sê kurke min hene ji min nayê ez erda bikirim û herim bînayata bikirim. Xanîkekî min heye. Dixwazin ji xwe re ser ava kin. Bê qebûa. Ez ê ser mala xwe bêjim ser îda ev am e ha. Ev am bêjim kes ez xwe dikime pêş de. Belê dixwazin ser hev lê bikin. Wekî ser hev tu ji wanayê dibê heqê erdekî em ê ji xwe re kine du xurfa. Gelek milet feqîr e ji wanayê. Rast rast. Niha hevalê me yê belediyê ê mixalefata. Pê bihisin wê bêjin an hûn ê helqa dolar ênin an em ê xanî we sekinînin. Xeta sohra em nahêlin û lêkin. Çima nahêlin? Sedemê wê yekê. Dibê qebo nîna, dibê ev niza çiya, ev heval belkî ji min newê ez qebo abikolim. Belkî ez feqîr im, belkî ez qewetan pê nakevê. Em hemû bi halê hevdû zanin. Anî kêmayî heval ne ji aliyê milet e. Milet texsîr nake. Milet berxwedanê dike, milet teebê û serkeftinê ji te dixwazin. Gelekî spas hûn ê kî bersiva yadê bidin kerem bikin dibêjin wê werin muxalefetkirin eger ku bînayetên xwe lê bikin ji ber meselê jêrzemîniyê ne yanî qebû nîne nizanim hûn ê di vê derbarê de çi bibêjin mamoste Mihemed Şerîf dixwaze biaxive. Mesela şînayiyê vê teliyê mekteba me tenfîzî biryarek derxist. Bes mayk piçekî nêzî bike mamoste bû deng jî biçe. Vê teliyê mekteba me tenfîzî biryarek derxist. Her ruxseta ku em didin em 500 hezarî ji wan qut dikin em dihewilên saziya me bîa. Ji ber ku me digote wa dara deyn dar nedidanîn. Evê ku me ruxset dane wa. Me digote wa çar pênc cara dara hûnê deynin nedidanîn. Ana vê teliyê mekteba me tenfîzî biryarek derxist. Mebleqek 500 hezar rasen em dihewilên ya bîa ya bîa wê werê dara deynê wê guh bidiye wê av dê ew ê guh bidine wa. Mesela qebo Qebûl cema ne icbarî ya. Bes tiştek heye melce. Melce te dît ev kewaris û hurûba de melce dorûrî ya. Melce elzamî ya ema qebû ne dorûrî ya. Mesela eno em dolara distênin em perê Melce û qebû çawa ne ew ê jî tu piçekî şûrve bikî çi ferq û cudahî dina? Qebû el cema ne icbarî ya. Lê çi heye melce. Melce tu dibêjî serê 110 ji avayiyê ya tabiqî divê bikê melce. Te diya ji mesela kewarisa û hurûba Ji bo karesatên xwazayî û tiştên wisa. Lê mesela bi dolara em nastênin, bi Sûriyê em distênin. Lê got distênin mekteba muhendisîna ya. Ew serê mitra murabba du dolar û nîva distênin, dibêjinê muhendis muşrif. Yani ê muhendis tê îşrafên meşrû dikê. Em perê Sûrî distênin em. Belê. Em biçin gel rêveberê daîreya fenî ji mamoste Ehmed Xelîl. Te jî li daxwazên xelkê bi şeklekî rasterast guhdar kir, li rexneyên wan jî me tev bi hevdû re guhdar kir. Tu yê çi bibêjî, çi projeyên we hene ji bo ku hûn van kêşeyan bi awayekî giştgîr çareser bikin? Silav û rêj ji we teva re hûn bi xêr hatinin. Hûn jî spas. Deng têne? Belê belê deng baş e. Kerem bike. Mijara me îro nizam hûn we hinkî ser ser sîstêma avahiyê ye. Yani nîzam da bite tilmîna. Ez behwerim ê rûştî gelek ji wana belkî ê beşdar nizanin bê nîzam da bite tilmîna çi ye ew sîstêma avahiyê çi ye. Kerem bike şûrve bike hema mamoste dest pê bike. Ji 1994 de muxatatê me yê tenzîmî ê Qamişlo derketiye. 1994. 1994. Ev muxatatê tenzîmî ê bajarê Qamişlo derketiye. 31 sal bûne. Ev 31 sal em ser vê sîstemê em kar dikin. Bi rastî ev sîstem li gor nerîna me pir kevn bûye û hinek pirsgirêkê wê jî hene ji ber hinek eşwaiyat hene û gelek muxalefat çêbûnin. Ji ber vê yekê em hewl didin anaka em vê sîstemê guhertina tê çêkin. Ev sîstema kevn em guhertina tê çêkin, tedîlata tê çêkin. Ji ber vê yekê jî û nexasim ji bo firekirina muxatatê tenzîmî. Wek dibê tewesa a bajar firekirina wê em dixwazin ev cê ku fire bibe em sîstemkê neh jêr deynin. Û Sistemeke çawa mesela mamoste? Yani wek ana ez ê ser sîstema ez ê ser sîstema kevne biaxivim anaka. Sîstema kevn anaka gelek nîzam cem hene ew qewanî cem hene. Cîn jî hene me bêjin nîzam tîra şerqî. Navê wê wilo ye. Tîra şerqî em ê bêjin avahî divê ji sedî heta du sedî be. Kêmî sedî çênabe û zêdî bêtirî du sedî jî çênabe. Em bêjin sîstema a tîcara û seken û eswaq ji 400 heta 800 ye. Kêmî 400 çênabe û bêtirî 800 çênabe. Evana gelek jiya pirsgirêkê wê mer derdikevin. Wê eqar bê ceme sîstema wêna tîcara û seken eswaq eqarê wê kêmî 400 ye. 300 e. Êwer heta ca em ya em muwafeqê din hed edna em tedîlê dixinê de hem em dikevin hinek pirsgirêka de. Ji ber vê yekê ev sîstema gonê çêbe ev firekirina bajar em ê va pirsgirêka hemê me çareser bikin em ê bidin ber çavê xwe. Wek mesela we jî got cê şînkayê me pir bikin cê xedemata me pirtir bikin. Ev di projeyên we yê sala pêş de wê bêtin pêş de ê pêş de ev sîstem ev guhertinê ku em çêkin di muxetetê tenzîmî yê bajar de em ê va her tişta bidin ber çavê xwe. Wek guhertin wek nehbûna muxetet. Baş. Mesela muxalefata muxalefat bi rastî yani heta ji me tê em nahêlin muxalefat çêbibin. Û wek dayika me jî got mesela em feqîr in û em em ji xwe em vê nerînê pişta me şkenandî. Ev feqîr in ev malbat feqîr in wilo em dihêlin bêtir muxalefatê me pirtir bibin. Yani sîstemek ba me heye yana cîk heye xaniyê wat hedîqê de ye medreseyê de ye. Sîstemek heye lê divê ku yanî li hemû taxan ew sîstem were cîbicîkirin. Çima herî zêde ew gilî derdikeve? Dibêje li hinek taxan Rast e, sîstem heye weke ku plansaziya we heye tê cîbicîkirin lê li hinek taxan jî şopandin tune nayê cîbicîkirin. Ji ber wê yekê weke ferq û û cudahiyekê çêdibe. Ji bo ku ew ferq û cudahî ji ortê were rakirin, ji meydanê were rakirin, pêwîst e yan jî hûn ê çi proje bidin pêşiya xwe ji bo ku ew yek ji ortê bête rakirin. Belkî hinek kêmaniyê şaredariyê tê dihebe. Sedema wê jî Ez we bidim nasîn û mesaheta Qamişlo muxetetê tenzîmî û derdora wê nêzîka 5000 hektar e. 5000 hektar zan bê çiqas heye. Belê belê. 5000 5000 hektar li gor imkaniyatê belediyê şaredariyê em nikarin textiye bikin ji hîm û heta Qena Suês û heta endamê me ê muxalefata sisên çarin Wek hevalê Mesûd jî got vê alîkarî ji komîna hebe, ji taxa hebe, yek muxalif ava kir, yek di şerê de ava kir, yek di hedîqê de ava kir, Belê. yek di medresê de ava kir, agahdariyê bidin me, ew ew xwe nehêlin ji ber medrese hedîqe ne ji bo me yî û ji bo belediyeyê yî, ji bo miletê, ji bo Ji bo me tevan e, ji bo civaka me ye. Gerek ew xwe jî nehêlin. Rast e. Û spas ji bo we hema. Hûn jî her bijîn. Hema em dîsa bêne gel we kerem bike. Hema mic bidin ya bo bila biaxive. Wekî din jî eger ku hûn bixwazibin çi bibêjin, siwalên we hebin, pirsên we hebin, hûn dikarin bi awayekî serbest û bi awayekî vekirî bînin ser ziman. Kerem bike mamoste. Silav û rêz were. Hevalê me dibêjin ewel jî hûn bîna didin bê qebû naçin hûn didin ruxsetê hûn din wana qebû bê qebû hûn ruxsetê didin. Çend were qedan we hûn din wana. Me'rûf e vaya wa gelek bînayê me hene bê qebûl e lê dibin. Hinek hene feqîr in herin hûn ruxsetê nadin wan. Feqîr in hûn ruxsetê nadin her derî jî lê venakin lê lê hûn lê guhdar nakin. Ez hevserokê Komîna Şehîd Lewend im. Navê min Selîm Şêx û bavê Rêwan e. Newekhevî yanî tu dibêjî heye, tu dibêjî newekhevî heye. Newekhevî heye. Erê yanî musawat tune. Adwa ruxset dide ne cihê xwe de ne. Gelek ruxsetê we ne cihê xwe de ne. Rêyên hene Ne ne ê ruxsetê bîna in û hûn dan dû didin. Weke kijan rêyan mesela behs bikin ji bo ku ew jî bersiv bidin. Li aliyê me heye aliyê danîn berê Qamişlî Cedîdê. Di wir de wa çêbûye ruxset heye lê kirinê û ne cihê xwe de ne. Hevalê me got ku em texetê dikin ehya û ehya textayê dikin. Wek te hileliyê te ji mir kirî Parîs, te adê kirî çîk, te heyê zuhûr û hulko. Wek xwe mayî. Tên çi hûn tiştekî ji war nameşînin ebeden ne kerê, ne ke beledî, ne av, ne tiştek. Ev ev harana evana me'dûm in ji her tiştî. Ji her tiştî. Pêşkêş nakin tu dibêjî ew Ebeden ji 2013 de ez hevserokê komînê bûm heta roja îro tê bilyar di va hara de nehatî çêkirin û tiştek negiyayî wa. Ne heyî zuhur û ne hilko. Çênebûyî. Vê roja hanê zift kirin hilko şarih nîvco hiştinê û aliyat giş çûn. Aliyat giş çûn. Ev kuma divê belediya me ser bisekinî, ser nesekinî. Ma ne divê ev giş ê me ne divê hûn bisekinin ser. Ruxseta bîrê hûn ê bidin yekî, hûn nadin yekî. Av cem tine. Av tine. Ava bi xwarinê tine ji milet re. Hûn ruxsetê din yekî Li ser avê wî heye çikî. Mamoste berê jî me nîqaş kiribû gelek heye nadin. Didin hinka nadin hinka. Yani xiyar û feqûs divê meselê de heye. Divê ew ji me safî bikin vê çarsê bila me safî bikin. Gelekî spas hûn ê çi bibêjin we jî bi awayekî rasterast bihîst dibêje newekhevî heye yanî musawat tune ye. Ser sîstema avakirinê em dişexilin. Nexşa bajêr çawa berfereh bibê? Carê me rexne kûlo nerm ser komînê kir û me got em jî rexnedayîna xwe din, em jî beşek ji wê rexnedayînê ne, em berpirsyar in. Komîn bi erkê xwe narabê. Mînak anî ser taxa Hilko, milet êrîşî aliyata kir û her keskî xiste fewda û komîn bi erkê xwe nerabû. Heger komîn sîstema wê hatibe nerûnandin ew pirsgirêk çê nedibû û yê kar pir xweş meşîbana. Taxa Cûdî meclisê xwe, komînê xwe disiplîna wan nake heta weke vê kîlikê yek pirsgirêk çê nebûye. Ev jî ez dixime weke mînak. Em timam zanin em nakevine meselê ez ji mijara heleqê dernakevim. Ez ser sîstema nîzama dabit li bîna mamosta da xuyakirin melce ji ber ku niha mînak li beş mesela Îsraîl meyzênin bi hezarê bomba hatiye de melceê wanakê hebûn kesek ji wanakê birîndar nedibû. Gereka em taybet miletê Kurd di milê melcea de taybet komîn qet mecalê nedê û werê werê şeredariyê jî rexne bike bê qîma em nayê ev bîna bê melce ev melce ji min re ye. Em ser vî esasî qebû şikleke melce şikleke mamostayê me yê textît da xuyakirin. Heger em dilxwaz bin em ê sîstema xwe bidine rûnandin, em ê bi disiplîn bin, em ê karibin. Şeredariya biçûçik komîne ye. Şeredariya biçûçik komîne ye. Mamosta da xuyakirin çiqasî berfereha bi 100 endamî bi 150 endamî şeredarî nikarê bajarekî weke bajarê Qamişlo bidê ew kirin go sîstema komîn û mecalisê me newê rûnandin. Hedefê me, proja me yî sereke sazîbûn werê rûnandin. Ez dixwazim vênakê bidime xuyakirin, rexneyê hevala jî ber çav re em dibin. Em nabêjin em serê 100% in. Meclisê me 2025 hatiye, pêşniyara va komîne me hatiye. Em bi hêvî ne ev meclisê şeredariyê ku niha va pirsgirêkê ku ez dibêjim muxetetkî ser erdê waqieke pirsgirêkeke em hin bi hin em çareser bikin emrê vî meclisê beledî negihaya şeş heyva heta heft heyva. Ez dixwazim vê bime xuyakirin. Em her li ser vê pirsê jî gotûbêj dikin, tu dizanî hinek tax hene li bajarê Qamişlo ew ên ku sîfat hene li ser. Baş e, ji bo wê yekê hûn ê sîstemeke çawa bidin pêşiya xwe weke gelek tax hene. Taxa Xanîka heye, Cirnikê heye, Enteriyê heye, Hilîliyê heye û gelek taxên din hene. Ji bo wê yekê hûn ê sîstemeke çawa bidin pêşiya xwe ew ên ku sîfet di dema rejîmê de hîna li ser wan hebûne. Ez dixwazim hûn piçekî vê pirsê jî zelal bikin. Hevano zamanê dewletê de nizam de tade gelek millet hat. Mesela muxatatê tenzîmî tarê kamil kirine sîfet. Yani jêr taramê colan hemû kirine sîfet. Yani dikarê bêjî serê 70% jê kire sîfa. Kire medaris û hedaiq û rewdat û yani tade millet hat. Ev çend sala ev tar wilo cemedî ma. Meclisa me beledî û mekteba me tenfîzî saeta we xweş edilandin. Ana em hara colan ruxseta didin. Duvra em belişîn hara xanîka. Hara xanîka jî ew jî qerar pê derxistin ma edilandiyên hem hara xanîka jî em didin. Ew hara mehmeqeya ew tiştê li wê dê ew ê ku giş ji derveyî tenzîmê me demnî tenzîmê kiriye niha. Em li wê dê jî ruxseta didin û hin bi hin meclisa me û mekteba me çûpênê. Niha em ser Hara Cûdî sekinîne. Hara Cûdî me muxtetekî jêr çê bikin, em ê şînayê tê de bihêlin, medarisa tê de bihêlin, şewarê nîzamî mê tê de bihêlin. Ê got em ruxsetê bidinê de em wî vedigerênin. Wê şer'a nîzamî bihêlê. Ya ji 10 mitro û 12 mitro pê de zêde em dihêlin wa. Belê. Belê. Cuda kesek bixwaze tiştekî bibêje kerem bike ya dê hema tu. Hatine ser sera û ser çavan. Ez dixwazim ez jî çika xwe bêjim bidim nerîn ji hevalê me Kerem bike ya dê. Ji bo ev şeş salê min teb'an ez hatim Hilko, ez jî hevseroka Komîna Şehîd Lewend im, Necah El Emar Mubarak. Ev şeş sal ku hevalê me tên girî û gazinê xwe dikin ji bo xatirê ziftê li harê waçê bin û em ê qaxetê waçê kin, em ê belavokê wa bişînin ji hevalê me yê belediyar re, kes vî karî ranabe û aliyê wa zift nabe. Heme tên bê çima zift nabe, hîn wextê ziftê û dibelişin û zift nare aliyê wa. Ji bo çi nare aliyê wa em fêm nakin. Ji aliyê gaz gaziyê û ji bînaya Ekaş û ji cem Bexselê û ji vî alî gişî ev ev şare zift nabin. Ji bo çi yanî? Û hevalê me gelek car tên girî dikin û gazin dikin bê çima hûn karê xwe vira nabin û nahên beledî bên zift bikin. Ya heval wel em didin. Ê ew nayên ka çima nayên em nizanin. Ew em hêviyê û recê ji hevalê xwe gija dikin serkeftin ji wan re. Û ji bo ev me'temedê me yî gotin jî xaniya lê dikin meselem em dixwazin car dî dest bi karê xwe bikin wek bê xaniyê me bikin. Te ji bo ziftê jî got ez bawer dikim em ê divê yanî ewa ya li pêşiya me de xeleka pêşiya me de em ê hîn bi şeklekî zêdetir li ser ziftê bisekinin lê niha em tenê dixwazin di çarçoveya lêkirinê de em li ser wî aliyê gotûbêj bikin lê bêguman şandeya şaredariyê dikare bersiva vê pirsa te jî bide. Û pirsek me dî jî heval ji bo xatirê helko teb'an wek ana heval da xuyanî kir feqîr in. Karê mezin ji wan nayê. Em dixwazin vê jî alîkariyê bi war bikin wek bê xidmetik ji war bê. Yanî çi tiştê bixwazin em dixwazin îro wek Hilko jî tedî berê wek digot gund ne ê ana Hilko nema gund e avanî heye wek pê xweş bûye em dixwazin em jî çandiniyê bikin em xaniyê xweş bikin em dixwazin îro Kurd Hilko jî bi wek xeyrî mentîqe. Serkeftin bi ji karê werin spasiya we dikim silav û rêz ji we re. Cuda eger zehmet nebe yadê tu mayk bidî aliyê piştê dixwazim biaxivin kerem bike hema. Silav û rêz hemî hevala re xêr hatin. Ez ji Komîna Şêt Qendîl im, taxa Axkorniş hê Zihûr. Xwedê me jî bi rastî istibdal binê tehtiyê li cem me çêbû. Ala esas em deng tune. Bele bele deng niha baş e kerem. Ev serê sê sal e ez serokê komînê me. Bi rastî em gelek raporê xwe em diqedimîn ji belediyê re be û li jê avê re be. Berî şeş heft meha hat ji me re istibdal kirin. Sê şarê me istibdal biniyê tehtiyê kirin. Û ji me re fewhe jî danîn em mewûd bûn ala esas bi hecer mukeser ba û le zift ba. Ev nakê di xwe tê de bûn. Nîvê hara me, nîvê taxê ew nake ala esas istibdal bibana ew jî ket xuta 25 de. E, Xwedê heta niha dinya bû baran bi rastî zarok ma zarokê medreseyê wê têkevin erqela de gelek erqele çêbibin. Û taxê me hûn hemî zanin xwelî ne û ax in. E, yanî wê piçek zehmetî çêbibe. Ev ew hê ku me danîne û hê me terîne bi rastî. Ew nake ji niha de piçekî a xwelî dikeve wan. Yanî tê dagirtin wesex. Em çiqas paqij dikin jî bi rastî camêra belediye ma dan me esas va çar şara ji me re zift bikirana. Taxa me dîn jî heye. Ew jî heta niha istibdal zirfsehî bi car kir tê tune. Heta av jî tê tune ye. Ev gelek cara me qediman digotin ev nake mesela eşwaî ne. Madem mesela eşwaî ne em wek beledî mesela em dibêjin bera derkevin tenzîmekî ji wê taxîrçê bikin ji bo xatirê ku ew jî meselen xwediyê wa erda bin, xwediyê wa xaniya bin, zanibin meselen çawa meselen wê çare çareseriya avê be û li ser sehî be. Silav û rêz ji we re. Belê belê we gelekî behsa ziftê kir, we gelekî behsa serfsihî jî kir. Di va xeleka li pêşiya me de em ê bi şeklekî dorfireh li ser wê pirsgirêkê jî rawestin û helbete em ê yek bi yek bersiva wê pirsên we bidin û em hez dikin xeleka bê jî dîsa bi heman awayî hûn bên li vir hazir bibin û em bibêjin van kêşeyên xwe bi şeklekî rasterast bînin ser ziman lê niha em tenê di çarçoveya sîstema avakirinê ya li bajarê Qamişloyê de gotûbêj dikin. Ji ber wê yekê em naxwazin piçekî ji mijara xwe ya sereke jî dûr bikevin lê eva tiştê ku we anî ser ziman di xeleka li pêş de hetmen em ê gotûbêj bikin. Kerem bike mamoste. Dîsa em spasiya we dikin ser iştixaliya Staz Mamosta Hemed Şerîf. Em 31 salî eyn di vî halî de mane. Wê çiqasî yanî me ji vî halî xilas kin wê muxetetekî ji me re zû çêkin û li wê exirênin weke nizama dewletê em hiştibûn. Yani em dixwazin ku midet çiqas e wê dîsa tewilê gelekî û li wê zûtir çêbê. Em vê ji mamostayekî ji wan dixwazin cewaba me bidê vî muxetetê me nû me bixine muxetet de taxa cûdî û digo em ruxseta didine şara am rasta didin bes heta didin kezeba wa di nava wa re derdixin. Ez dibêjim va mewcûdin jî heta didin kezeba wa derdixin. Rasta şara am de ne jî heta didin gelkî wa diezimênin şeş heft heyva dimînin çine heyê û tên û divegerin gelek ew zanê ku çiqa meşakilê wê hene em dixwazin wê jî çareser bikin. Bila belê. Hevala me jî got ku yani ava dikin şara de teng dikin li me napirsê. Gerek hûn beledî muxalefê qewîn li waxin bihêlin ku şara de ava nekin. Ku muxalefek dido qewîn li wa ketibane ava nedikirin. Weke got va tensîq jî hebe di navbera komîne û di navbera şaredariyan de. Yani yê we her duyan rast in lê tişta ji vê rasttir ji zêdetir pêwîst e tensîqeke xurttir hebe. Ez binayetekê ava dikim, ez binayetekê ava dikim 2000 dolar distênine. Ez ê muxalif ava kim ez bê bera her 2000 im herin. Ê xutê binayetekê ava dike nexemayî 2000 in. Em dixwazin zêdetir bê ku muxalif ava neke ku Gozanibê wê perî gelek çin. 2000 min çavê xwe dîtiye min guhê xwe hez kiriye. Digot bir 2000 im herin ez ê ji xwe re têra xwe muxalif çêkim û spasiya we dikim. Yani ew çand bi rastî jî wisa diyar dibe ku ew çand kêm dibe yanî çawa ku bajarê me welatê me bi şeklekî layîq bête sazkirinê ew çand tenê bi weke bi du sê yani hezar dolaran ve wisa yani girêdanbûyînek tê çêkirin ew jî bêguman nêzîkatiyekê cuda ye kerem bike mamoste. Me dibê pirsa wî dibê kengî hûn ê me ji vê pirsgirêke derxîne xelas kin. Bi rastî em ji we bêtir bilezin. Em ji we bêtir bilezin ji bo va guhertina va vê sîstemê em biguherin. Çima ji ber bar giran ser me yê. Ev wexta eşwaya çêdibin, muxalifa çêdibin ev bar bar giran ser me yê, ne li ser we yê, li ser wek şaredariyê yê û ser endamê feniyê yê. Ji ber vê yekê jî ana têkiliyê me û pêwendiyê me bi nîqaba Mensînar heye, bi Atîhad Mensînar ji bo em komîteyê xwe çêkin, em lîjanê xwe çêkin ji bo pêşxistina bajar û nîzama dabta û muxatatê tenzîmî em nêh bikin û fire bikin. Evana em li ser kar dikin û em me dayî ber çavê xwe em bi lez em vêna xilas kin. Spas. Mamoste Mesûd hema em jî hêdî hêdî ber bi dawiya vê xelekê ve diçinin. Ez dibêjim hema hûn wisa bi şeklekî giştî ji me re behsa projeyên we yên ji bo sala 2026 çi ne? Em wisa behs bikin. Em ê pişt re bêne gel we bira behs bike bila destpêkê behsa projeyên ji bo sala 2026an bike. Em wisa bi şeklek giştî wê jî ji we nas bikin. Niha sê civînê sereke çêbûn. Civînek jê bi mecalis û komînê me re çêbûn. Projeyê wan nake, pêşniyarê wan nake timam diriya daîra me fenî re xwendinek jê re hate danîn û timam jî me hildan Yekîtiyan Şeredariya û do jî civînek hebû li Yekîtiya Şeredariya Sala Melekî timam ser wa proje tiştê ku şaş û neşaş serrastkirinek jê re kirin ku hildine mîzaniya 2026. Pişî ku mîzanî werê, ku mîzanî hat careke dî em ê bi komîne re rûnin. Em ê bêjin va ev imkanat ji me re hatine, ka em ewlewiyetê xwe tev de vêca em em derbixînin. Tiştekî ku şaredarî cem xwe bike nîne. Ya dî bi saziyên civakê re ê tev demê re, bi îtîhadata re, bi neqabata re, bi timama re em em rûniştin. Ew jî pêşniyarê wan a ke me esas girtin, me berçav re girtin. Ya dî munezematê medenî re û cemiyata re ew jî pêşniyarê xwe dane xuyakirin û projene stratejîk hene weke mînak ev mesela nîzama dabit li bîne. Weke mînak em dibêjin berfirehkirina bajêr çawa bikeve neqşê de çawa serrast bibê. Û meselê avê û paqijî û qenewatê em dibêjin ê bin erd û ev nake taban ev nake. Xetna sereke hene, xetna stratejîk hene. Niha di civîn çêbûn bi neqaba muhendisîne re, heta neqaba muhendisîne berpirsyarê we Şema Şerq Sûriye jî tevlû civîna me bûya şaredariya bajarê Qamişlo. Xurfe çêkirine. Em bêjin xurfe ji bo projeyên serfsehê sereke, ê avê, ê go bajar berfereh bikin, ê înara, şewqa êvara, yanî wilo diriya daîra me yî feniyê re tensîq bûara, ser vî esasî niha wa projeyê mezin jî dîrasekê jê re çêdikin, em bi hêvî ne serkeftinê di bilê endizyarê me wana kêre go pêşkêşî me bikin tişekî layîqî vê gelê me bê. Baş e mamoste bêguman yanî gelek rexne taybetî jî li ser wê xalê hebûn ku dar kêm in gelek yanî bînayet têne çêkirin îdî yanî wisa li bajarê me hatiye bûye weke kutleyên betonê. Ji xwe yanî em dizanin li dewr û berê me jî gelek mînakên bi vî awayî hebûn lê piştre hêdî hêdî çareser kirin. Weke Silêmanî heye, li vî alî me Şirnex heye, Nisêbîn heye wana em dîbînin niha bajarekî pir ciwan çêkirine. Gelo hûn jî nikarin tiştekî wisa bikin? Tê em dibêjin berfirehkirina bajêr yanî ev neqşa ku niha bajarê Qamişlo em tê de em nikarin çareser bikin. Îmkanatna gelekî mezin dibin. Ti şerê mezin vekê tawîdatna gelekî mezin ji milet re dibin. Ya baş ew e li gor pêşniyarê daîra fenî, li gor pêşniyarê endizyara, li gor pêşniyarê kesê ku neqşên bajara çêdikin ino em neqşa bajêr berfereh kin, gelekî di milê trafîkê de, di milê qirbalixê de însan gelekî zêde bûne êdî nema têrê dike. Ev yek. Di wir de meselê şînatiyê û meselê trafîkê û ev tişt hemû di wir de çareser dibin. Ya dî bi taybet jî xurfek çêbûye tensîq beşê me yê hedaqa re heme hedaeqê ku nehatine tefîlkirin di wir de ê xwendinekê jêr din û em ê wê jî hildina projeyê 2026 weke pêşniyar êdî ka çi mîzanî tê em ê pêşkêşî miletê xwe bikin diriya civîne re. Hedefê me sîstema me yanî projeya me yî sereke em sîstema xwe bidine rûnandin. Ew projeya me yî sereke ye. Di nav wênekê de ew civîn, ew pêşniyar, ew Ev mesele timam êdî serrast bin, di milê îxtîsas wanakê de ê karibin go gava bavêjin, go îrada gel pişta wanakê bê. Min dixwest ez vênakê bidime xuyakirin milê sîstemê de. Zelal bû belê, yanî ev jî bersiveke zelal bû. Kerem bike ya dê hema te jî dixwest pirsek. Bersiva min ne di vî mecarî de bê, wek spasiya hevalê xwe dikim ku me gelek tişta xuyanî wek ana ev xaniyê me yî ku qerar mehkemê pê tune nin. Ê eq qerar mehkemê eqrar mehkemê heyî. Em vê jî dixwazin bisebitin ji me re tiştana û hêvî rojê ji we dikim saeta we xweş spasiya we dikim. Kerem bike mamoste Mihemed Şerîf. Helko hemû emlak dewlê ye. Hemû hemû emlak dewlê ye. Yanî heta ku em didin jî wela em ser mesûliya xwe didin. Bes em nikarin qata bidin. Lê yekî ku werê bê wela ez ê ji xwe du xurfa ava bikim, sê xurfa wela em ser mesûliya xwe didin. Ji ber ku milkî hîn ya dewletê ye. Erê ha. Û pirsa te yekî çi bû? Wextê ku iqrar hebê, iqrar hebê em ê bidin. Heta ku iqrar bê jî, ku werê em ê bidin. Bes ku xitmek ser hebê, heta ku kem bên jî em ruxseta didin. Û ev jî ser mesûliya me ye. Berî niha me got, te dî dewlet çû, dewair hatine girtin, ev kaxez neman, ne bi qerar mehkemê ma û ne beyan, qeyd û mesahe nema. Rabû mekteba me yê tenfîzî biryarek derxistin û dîsa saeta wa xweş, dîsa Qerarek derxistin ser mesûliya xwe ku we bere bidin wê di di kefîla bênê, di kefîla wê tehewdekê ji me re çêkê cem Katib el Edl yê li cem me inu wela ez mesûlê vê ruxsetê me ku îşkalek ser derket ne erdê min bê, erdê hinke dî bê ez ketim erdekî dî da Belê. em ruxseta niha wilo didin bes ku qerar jî hebê mê bidin. Lê gelekî bi kurtasî adê tenê du deqeyên me Yek mamoste ana yek mehamî ji mir bê ez ê ji te re qerar mehkemê derxim ev rast wele na. Belê belê ev ya ev êdî dibe mijareke cuda. Cuda kes gelek bi kurtasî gelek bi kurtasî baş e diyar e kes naxwaze biaxive yan jî pirsên ku we dixwastin ku hûn bipirsin bi şeklekî giştî we anîne ser ziman. Nizam eger ji şandeya şaredariya gel. Kes bixwazibe tiştekî bibêje herî dawiyê de tiştekî ku me ji xwe bîra kiribe, ji ber ku rastî jî babeta îro ku me li ser gotûbêj kirî babetekî dûr û dirêj bi gelek teferuatên wê hebin ya hebûn dibe ku me gelek tişt jî ji xwe bîra kiribin. Nizanim eger tiştekî ku hûn bixwazibin lê zêde bikin. Ez dilê hevalê xwe nahêlim ji bo mesela ziftê. Belê. Herî pirs bû min xwazin. Ana ez derketim min avêdekê belkî wa teva dît hatî kolan ji vir kolan heta cem riya metar. Saziyê me jî bi rastî alîkariyê me nakin. Wek ana ev kê kolayê taqayê kehrebayê. Ana min bala xwe dayê nehatê qusandin xweşik ba girê kolan. Ji ber vê yekê em di ber ziftê re nakin. Em vir zift dikin di vir dikolin. Em vir zift dikin di vir dikolin. Cihekî çê dikin cihekî din Cihekî din dikolin. Yanî me zifta me muwazeneyê. Salê bera 20,000 15,000 zift digê me salê de ke wek muwazenê. Ê di kur tê re qamişlo bike. Yanî em cihekî zift dikin cihekî din tê tê kolan. Em di ber ziftê re nakin. Yanî ji ber wilo kêmanî di aliyê ziftê de pir çê dibe. Ez belê. Ez bawer dikim ku di vê xeleka yan ya li pêşiya me de em ê bi şeklekî berfireh li ser vê kêşeyê jî rawestin. Gelek spas dikin ji bo we tevan ku we dema xwe ji bo me veqetand. Welatiyên me yên ku ji komînên cuda cuda yên bajarê Qamişloyê hatine zor zor spas hûn her bijîn. Gelekî em we spas dikin. Di heman demê de hevalên me yên ku ji Şaredariya Gel ya bajarê Qamişloyê bi beşên wê yên sereke hûn jî hatibûn em we gelekî spas dikin. Bi vî awayî bû temaşevanên hêja ya rast îro li bajarê Qamişloyê bayekî pir hênik jî tê, me jî sohbeteke pir xweş gerand û bi vî awayî em bi hevdû re li çareserkirina vê kêşeyê geriyan di nava wê zîncîreyê de kîjan xele kêm e em bi hevdû re li rê û rêbazên çareserkirina wê geriyan çawa em ê bikaribin welatê xwe, bajarê xwe baştir bikin ji ber ku di ber vî welatî me de ewqas kedeke bêhempa hatiye pêşkêşkir û pêwîst e em jî bi hemû hêza xwe, bi hemû karîn û şiyanên xwe xwedî lê derbikevin. Em jî li rê û rêbazên çareserkirina van kêşeyan digerin. Heta 15 rojên din carekê dîsa em ê li gel hev bin. Spas ku we li me temaşe kir. Her serfiraz û serkeftî bijîn.